Selamun Aleyküm. Geli beşlerin erdengeriya velatê Müslümanan di şertê gelekî zor û zehmet re derbas dibe. Ev sed sal e li welatê me bi taybetî bi erdengeriya Müslümana, coğrafya Müslümana da şer û cenk û kuştin û talin xilas nebiye. Ê ku hatin welatê me perçe kirin, kêm xerab Osmanî hebû, hat Osmanî perçe kirin, dewletê Avrupa bû. لگورا خو هنکی دولت کولونیالیست هر عشیره که عربا کر دولتی کی کرن کولی خو هر وسا داگر کریه هم به مجود داگر کری هم به کلتور داگر کری هم به شانده داگر کری هم جی به اکونومیک آبوری هاتی داگر کرنی ولات مسلمان روجر وها بشر و جنگ گلک سر مسلمان دا درباز بیه ev şerê îro em bê qetiyamê li ser Kurda hat karanînê, şerê ku Kurda hat kirinê, şerê Filistîniya ji vana hê dijwartir, mezintir di tarîxê da li ser coğrafya Müslümana çê bûye. Yek ji wan em bê xaşperest bûn, zulm û zordarîkê mezin, qetlamekê mezin kir, bi tenê em bê rêxistineka İslamî Selahaddînê Eyyûbî bi orduya İslamî ancak xaşperest ji welatê me derxist. Piştî wî dagirkeriya mezin ji terefê Moğola da em bê serokê wî Holako di sala 1258 ê mîladî 656 ê hicrî da got Bexdad dagir kir. Wê çaxê Xelîfê Abbasiya li Bexdadê bû Mu'tesimû Billah. Xelîfê dawî emrî 43 sal 45 sal bû. Ji ber ku dewleta Abbasiya, Xelîfê Abbasiya amadeyiya şer nekir, esker hev kom nekir, eşîr û milletê Müslüman hev necivan, amadeyîkê mezin ji bo şerê Holako nekir, ê Moğola nekir, bi qismekî bi amadeyîkê piçûk û hindik û bêhêz li hember 200,000 askerê xwe negir. Bexda sir û binhevat kirinê. Em bê tê gotinê 800,000 însan an jî 1200 însan hatî kuştinê şûra derbas kir. 500 sal xelîfeta Abbasiya bû. 5 qerin mal û milkê Abbasiya kom kir. Holako ji Xelîfê Abbasiya re got wî perê ku te kom kirî xizînû defînê xwe ji min re bînwer. Ji Xelîfê Abbasiya were Mu'tesimû Billah ji wetirê yani gava ew pera bidin Holako bidin em bê Moğola wê dev jê berde wê zirarê nede wî û cariyê wî û saltanata wî. Piştî ku komkirina 500 salê mal û milkê dunyayê şeveke teslîmê Holako kir. Holako jiya re got ji serokê ji Xelîfê Abbasiya re eger te ev pera li milletê xwe li askerê xwe li Müslümana bela kir, di îro tu li hember min biparasta. Tê te ji xwe tenê re saltanat ê te û ê te tenê bû milletê Müslüman îro tu li hember min neparast, tu hêsîrke destê min were hasilê kelam ew jî işkencekî mezina derbas kir. Her wisa îro jî heman wisa ye. Mesela Kurda, mesela Filistînê, serokê dünyayê apê Trump divê ji gava ez bû min xelîfe, ez bû min serokê Amerîka cara pêşîn, min ji Qeralê Suudiyê Selman 450 milyar dolar xwastî dayî min. Lewra ê ku têyara wî li hewat Parîz ezim. Yani saltanata wî, malê wî, milkê wî, iqtidara Suudî destê min e. Ji ber wî divê deyndarê min divê ji me re pera bide. Divê eğer îsal jî eger ew 500 milyar dolarê bide ez ê herim Suudî dîsa cara pêşî. Lê serokê Suudî Muhammed bin Selman ew hevalê Mossad û CIA divê em 60 milyar dolar dite, 500 milyar çî. Ji ber wî eğer welatê Müslümanan te de edalet heba, sûyê xwe ji bin bandora van dewletê Xerbê daxista, mîna meriva însana li hember wan nikê xwe bide ber xwe, li dînê xwe xwedî derketa, îmana wan saxlem ba, îmanekî wan heba, dê îro ev rewşa Müslümana perîşan nebû, dê Müslüman ha bi şerefa xwe, bi mirweta xwe, bi namûsa xwe wê bijiyana, wê mesela Kurda divê rewşa xirab da neba,
o Filistinî bi qetlameka dur û dirêj rûbirû nema. Lê mixabin dewletê Müslümanan temamê dewletê Müslümanan ku heye me temsîl nakin. Serok û sewer û îxtidarê dewletê Müslümanan Müslüman temsîl nakin. Wana hemû balyozxaneyê büyük elçî dewletê Xerbiyê wan temsîl dikin. Ji ber wê eğer Müslümanan devleti Araba zenginiya xwe devleti Müslümanan zengini û maldariya xwe fekir û fuqara perîşana îro em bi bela kirina de tu fekîrekî welatê me neba de nal welatê me hek û hiqûq û edalet hebe. Ji ber ku tirsonekin bizdonekin kole ne û apê Trump bivê şi werdike ne em bi milyar 500 milyar dolar wê trilyonekî dolar jî bidivî ama milletê Suudî milletê Arab, Afrika, Somali, em bê milletê Kurd pirê wan, em bê coğrafya Müslüman, erdengeriya Müslümana di birçîbûnê de, di feqîriyê de, di tunêbûnê de lêvana ji bo saltanata xwe, ji bo kêf û zewqa xwe bidomîne, ji bo mal û milkê dunyayê ê wan bi û zulma xwe bidomîne li ser Müslümana, mal û milkê xwe pêşkeşê Amerîka dike, pêşkeşê dewletê Xerbiyê dike. Ji ber wî gelî beşdaran ji kerema xwe re bivin endamê me destê xwe lêxin destekî bidin me da ku em karibû xwe bigînin gelek însana. Wê gelek holar ku werin, wê gelek Trump were eğer îmana me îmana ku Xwedê gotî nebe dê em ê hîna gelekî di şûr da derbas bibin. Selav rêz hurmet ji we kiştara.